Rûniştvanê hewîdora Çemê Firatê bi xemgînî kêmbûna asta ava çemê yê ku roj bi roj li pêş çavên wan kêm û nizm dibe tamaşe dikin û metirsîdar in ku rewş xerabtir bibe. Nameze ku ava yê ku salane çandiniya xwe pê dikirin ji zeviyên wan bi dûr ketiye. Xelkên vê deverê dibêjin ku Tirkiye bi qutkirina avê dixwaze wan birçî bike û ji erd û zeviyên wan bi dûr bixe. Her tişt ziwa bûye, av nîne. Av li me girtine, ne kehreba heye ne av. Her tişt ziwa bûye, rezê me jî hişk bûne. Motor jî kar nakin. Erdê me hemû ziwa bûye, em çi bikin tiştek destê me dernakeve. Av nîne, her tişt ziwa bûye. Temaşe bikin. Av gehiştiye kur. Dûr e. Erdê me bê av ma. Her tişt hişk bûye. Av nîne. Kêmbûna ava Çemê Firatê ziyaneke mezin li tevahî derfetên jiyanê li deverê dike. Ji aliyekî kar û xebatên bendavê dixe metirsiyên rawestandinê ku elektrîk kêm tê peydakirin û ji aliyekî din jî ziyan li xwezahiya deverê dike û guhartinên seqayî peyda dike, ew yek jî ji bilî metirsiyên belavbûna nexweşiyê. Parêzer Ferhat Baqir dibêje ku kiryarên Tirkiyê zexteke siyasî ye û erênî ye ji rejîma Sûrî. Pirsgirêka qutkirina ava Ferat pirsgirêkek kevn û nû ye. Ew bi xwe wekû çekek siyasî di nav destê Tirkiya de herdem îstixdam dike. Di eyamê rejîmê de te dî gelek îtîfaqiyatê sunaî di navbera Sûrî û Tirkiya de çêbûn. Ew îstixdam kirin heta di milefatê emnî de yanî sozên emnî yên Sûrî ji Tirkiyê re hebû ku wê ew muharebeyî dosya Kurdî bike û Kurdan bike li hember wê ew ya kemiyak mueyen ji avê berdê hiqûqê Sûriya û ê Iraqê jî di bin çavan re derbas bike. Bi taybet îtîfaqa esasî di 92 de ez bawer im ew îtîfaqa emnî çêbû yek jê ev Mesela berdana ava Ferat wexta ku meşrûa GAP li Tirkiye temam bû 22 bend av li ser çêkirin û tedî gelek amacê wê tedî ê çêkirina peydakirina kehrebê û avdana erdan û îstîsmara avê bi şeklekî xweşik yanî. Lê Tirkiye mixabin rêzê ne ji îtîfaqiyata re û ne jî ji îtîfaqiyatê dewlî gelek hene Umamul Mutehîdê ser vê sekinê divê rêz were girtin hemû dewletên hane ku çend tê re derbas bin û sînoran dibirin bercewendî hemû aliyan werine girtin. Di 27 meha yekê ji vê salê Tirkiye dest bi kêmkirina para Sûrî ji ava Çemê Firatê kir ku ji 500 metre sê car di kilîkê de tenê 200 metre sê car di kilîkê de ji avê berdide. Ev yek jî eger berdewam bike pêşbîn dike ku dever ji Kobanî ta Dêre Zorê ber bi çolbûnê ve biçe. Rûdwan Bêzar, Kurdistan 24, Pira Qereqozaq.